Di sala 2021 da hatûçûna opozisyona Tirkiye bi tevahi li ser hilbijartina pêşvext bû. Şeş partiyên ku di nav îtifaka millet da cî digirin gelek car serdana hevûdin kirin. Di hemû serdana da jî daxwazê hilbijartineka pêşvext hate kirin. Partiya Demokratîk ya gelen HDP herçiqas bi awayekî fermî di nav îtifaka millet da cî negre jî lê HDP jî di sala borî da serdana Partiya Saadetê, Partiya Dahatû, Partiya Deva û Partiya Komaragel CHP kir. Desthilatî herçiqas bibêje ku di sala 2022 da dê hilbijartin nebe jî lê opozisyon li ber rewşa çûyî hilbijartineka pêşvext vebir dibîne. Divan serdanan da daxwazê HDP yê yekemî jî hilbijartineka pêşvext bû. Türkiye'nin yeni bir anlayışı... Türkiye'de her varide xetimiye hekevên û rêvebiriyek nû nê serkar ev alozî ew ê bidome. Çareseriya viya di heman demê de çêkirina hilbijartina pêşdeme. Heke biryareke wiha were girtin ew ê pêşiya Türkiye jî vebe. Em wek HDP dibêjin bila dem û dest hilbijartin were darxistin. Ülkemizin bir an önce güçlendirilmiş parlamenter sistem. Pêvistiya welatê me bi parlamentoyeka bihêz heye. Ji bo wê pêdivî bi wêneyeka nû û gorandina desthilatê heye. Rêya wê jî hilbijartineka pêşvext e. Tirkiye bi şiklekî din serketî nabe. Li gorî serokên opozisyonê hilbijartineka pêşvext wê di nav vê salê da vebir bê çêkirin. Hemû partî jî xwe li gorî vî amade dikin. Ew sedema vî jî rewşa aboriya Tirkiye şanî didin. Türkiye'de ciddi ekonomik sorunlar var. Tirkiye kriza aboriyê her ku diçe mezin dibe. Bi kurtî hema bêjim pêwîst e ku ew pirsgirêkên ti demeka herîkin da bên çareserkirin. Min çendîn car dîsa ban kiribû. Li vê derê careka din dibêjim ji bo çareseriyan pêwîst e ku hilbijartinek pêşvext bihê kirin. Yaşıyoruz. Elbette çok uzun bir Hilbijartina asayî êdî dûrê me nîne. Ji sala ku nî kêmtir demmaye. Gelek pirsgirêkên me yên mezin hene. Heke ti demeka herî nêz da hilbijartineka pêşvext nehê kirin dê pirsgirêkê me mezintir bibin. Daxwazê Seroka Partiya Baş Meral Akşener û Serokê Partiya Demokrat Gültekin Uysal jî hilbijartineka pêşvext e. Li gorî pisporên siyasî jî tê ragihandin ku aboriya Tirkiye giraniyeka mezin dide ser desthilatiyê. Ev yek jî hilbijartineka pêşvext dike rojevê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.